Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, Silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû di bernamê me de bo rojekî nû. Di xeleka çû de me behsa dua kir û me da diyar kirin ku yek şertê îstîcaba ku Xwedê Teala duayê me bikê ku mirov mustecîb bê ji emrê Xwedê Teala û dûrî wan muherrematî wî bikevê. Di Remezana pîroz de jî forsetekî gelekî mezin e ku mirov li Xwedayê xwe vegerê û mirov nefsa xwe û dilê xwe kontrol bike. Ew gunhê ku mirov tê de ye mirov ji wan guneha vegerê û li bal Xwedayê xwe ve jî bizîvirê. Ez û we jî gelên birayên hêja, xwişkên ezîz, ez û we beşer in, em dikevine şaşiya de, em kêmasiya dikin derheqê Xwedê Teala de, ji ber ku em însan ne, Xwedê Teala em zeîf xuliqandine û qabiliyeta guneh di me de hatiye çêkirin, lê ew ê baş ew e, ew ê ku zû ji gunehê xwe vegerê û li Xwedayê xwe jî bizîvirê. Bo wê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de ku Enes kurê Malik xadimê Pêxember silavê Xwedê li ser rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Kullu bnu Ademe xetta we xeyrul xettaîne tewwabûn, Her kurê Ademek, her însanek kes ji me nîne ille ku qabil e ku şaş bibê, lê ew ê baş nav wa de ew kesê ku zû tobe dike, ew kesê ku zû jî li Xwedayê xwe divegere. Ji ber ku ez û we mumkin nîne em wekî pêxembera jiyan bikin. Încex wextê ku hûn behsa kesekî bê guneh bikin, încex hûn behsa pêxembera bikin. Lê wextê ku hûn behsa me beşera bikin, dêmek hûn ê behsa qabiliyeta me ji guneha re bikin. Ji ber vê yekê guneh tiştek e ku Xwedê Teala qabiliyeta wê di însan de çêkiriye ji bo xatirê ku mirov jî zû li Xwedayê xwe vegerê. Çawa di hedîsa sehîh de ku Îmamê Muslîm rîwayet kiriye ji Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Lew lem tuznîbû lezeheballahu bikum we lecae biqewmin yuznîbûne feyestagfirûne feyegfirîllahu lehum, Eger hûn guneha nekin, hedîsa Pêxember e silavê Xwedê li ser, eger hûn guneha nekin wê Xwedê we bê, wê qewmekî dî, miletekî dî, însan nedî di vî kewnî de durist bike ku guneha bikin, zû ji gunehê xwe jî vegerin, îstîxfara xwe bixwazin, Xwedê Teala jî wan gunehê wa jî efû bike. Dêmek ez û we ebd ne, beşer in, em deîf in, qabiliya me ji guneha re jî heye, lê Başê me ew ew kesê ku zû ji li gunehê xwe divegere. Ji ber vê yekê jî di hedîsa Qudsî de Xwedê Teala dibêjê, çawa Îmamê Muslîm rîwayet dike ji Ebû Zerrê Xîfarî ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Xwedê dibêjê, Ya îbadî înnekum tuxtiûne billeylî wennehar, Îbadê min, hûn di şev û roja de dikevine kêmasiya de, hûn di şev û roja de dikevine guneha de. We ena eğfiru zunûbe cemî'a û ez Xwedayê we me, ez Xwedayê ku bi rehm im bi we, ku gunhê we hemika efû dikim, festagfirûnî eğfir lekum, daxwaza efwê li bikin ji min wa gunh û kêmasiyê ku hûn ketinê de û ez ê we efû bikim. Dêmek nuqta ewil, xala ewil ku em li ser bisekinin ku em ne behsa melaîketa dikin û em ne behsa pêxembera dikin, em behsa ebd ne zeîfî wekî min û weke we dikin ku qabiliya me Ji guneha re heye û dibê ku em ketibine gelek guneha de û em ketibine gelek kêmasiya de ji bo xatirê ku em îstîfadê ji vê rojiya xwe bigirin û ji bo xatirê ku di vê meha Remezana pîroz de û bi taybet di van rojên dumayîkê de rojên dilovaniyê rojên ku Xwedê Teala gerdena me azad bike ji agirê cehnemê ya baş ew e ku em li gunhê xwe vegerin û em li Xwedayê xwe bizîvirin em daxwaza ef û mexfîretê bikin Û em soz bidin bi Xwedayê xwe re ku em careke dî jî nema bikevine wan guneha de. Lê eger hat, ji ber ku madam em beşer in û zeîfbûn di me de heye û qabîliya guneha jî bi me re heye, eger hat û em ketine guneha de, divê em şiyarî pênc tişta bibin. Xala yekem ku. û gerek ez ji we re bêjim, hewl bidin ku ez û we em nekevne guneha de. Lê eger hat û nefsa me yî zeîf û şeytan nîzîkî me bû, weswese bi me re çêkir û em ketine guneha de, divê em şiyarî xwe bin ji pênc tişta re. Ya yekem ji wan pênc tiştê ku gerek mirov şiyar bê ku guh bidiyê de, Ku mirov israr neke li ser guneh, ji ber ku israra te li ser guneh mana wê na te tobe nekiriye. Israra te li ser guneh mana wê hê tu ji Xwedê baz didê. Beynema tobe yanî tu li Xwedayê xwe divegerê û ev jî sîfetekî gelekî giring e. Heta Xwedê Teala wextê ku pesnê wan îbadê xwe yî mu'min daye diyarkirin, ji wa re daye diyarkirin ku ew îbadê wextê ku guneha dikin zû li Xwedayê xwe jî divegerin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Wellezîne îzâ fe'elû fâhîşeten ew zelemû enfusehum zekerûllâhe festexferû lizunûbihim we men yexfiruzzunûbe illellâh we lem yusirrû alâ mâ fe'elû we hum ye'lemûn ûlâîke cezâuhum mexfiretun min rabbihim we cennâtun tecrî min tehtihel enhâr. Ev yek ji wan sîfatê wa ye ew kesê ku dikevine kêmasiyekê de yan zulmekê li nefsa xwe dikin yanî derheqê nefsa xwe de zulmê dikin wextê ku dikevine kêmasiyê de cih de Xwedê Teala tê bîra wan a ê daxwaza îstîxfarê dikin daxwaza efû û mexfîretê dikin û Xwedê Teala wan gunhê wan efû dike bi şertê ku ser wî gunhî jî Nemêne berdewamî, ji ber ku berdewamî mena wî ku hêt ji Xwedê baz dide. Ji ber vê yekê Îmamê Xezalî, Xwedê Teala jê razî be di kitaba xwe de Îhya'u Ulûmiddîn didê diyarkirin, dibê gelek gunehên biçûk hene, ew guneh biçûk namênin bi gelek sedema, yek ji wan sedema israra te li ser wan gunehê biçûk dihêlin ku ew ku gunehê te yê biçûk mezin bibin. Ji ber vê yekê qaîdekî ulema da diyarkirin digo la sagîrete me'el îsrar we la kebîrete me'el îstîgfar. Hûn dizanin ku guneh di qismê xwe hene. Gunehê mezin hene ku em ji wan re dibêjin kebair û gunehê biçûk wî ku em ji wan re dibêjin segair. Ew gunehê segair nema dimênin segair demê ku til berdewam bê li ser wan guneha. Ew gunehê te yê segîra zaîdî gunehê segîra zaîdî gunehê segîra ew guneh dibê kebîre. Û muqabilê wê jî gunhê te yî kebîr e. Wextê ku tu daxwaza efwê bikê, tu tobe bikê, tu ji dil û can li Xwedayê xwe vegerê, ew guneh jî bernamênê Xwedê Teala mehû dikê. La segîrete me'el îsrar, gunehê biçûk nama dimênê biçûk li berdewamiya wê ne, wela kebîrete me'el me'el îstîxfar û gunhê mezin jî nama dimênê mezin demê ku tu tobe bikê û tu vegerê li bal Xwedayê xwe ve. Ji ber vê yekê Şertê yekem hej xwe hebe wextê ku gun ketine guneha de careke dîs tênime bîra we. Ji min tê xwestin û ji we jî tê xwestin ku em hewl bidin ku em nekevne guneha de. Lê ji ber ku em ne behsa pêxembera dikin û em behsa beşer ne zîîf dikin qabilîya me ji guneha re heye eger hat û em ketine guneha de divê em şiyarî pênc tişta bin ya yekem me anîn ziman ku em li ser wan guneha Musir nemênin, em li ser wan guneha berdewam nemênin. Demê ku em ketine gunehekî de, divê ecele yekser em li Xwedayê xwe vegerin, em daxwaza efwê bikin, em îstîxfar bikin, em tobe bikin ji dil û can û em soz bidin bi Xwedayê xwe re ku em nema careke dî li wî gunehî divegerin. Lê dibê ku careke dî jî tu bikevê guneh de, ji ber ku Ti însanî, ti beşerî ya herî girîng ew e demên ku tu tobe bikî ji dil û can, ji kezebekî şewitî, tu sozê bi Xwedayê xwe re bidê ku tu careke dî tu li wî gunhî navegerê. Lê dibê ku tu careke dî divegerê. Eger hat û careke dî diketî wî gunehî de ew cara di du e ne şixulê henekpêkirinê, Ti soz didê bi Xwedê Teala re ku tu careke dî nema dikevê guneha de. Lê eger hat û careke dî lingê te şemitî li bal gunehiyê, careke dî emela xwe û hêviya xwe ji Xwedayê xwe qut neke û careke dî tobe bike û meyzeke li hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ku Ebû Dawûd û Tirmizî rîwayet dikin, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ma asarra men istagfar we în ade fîl yewmî seb'îne merre. Dibê ew kesê ku Yanî ji gunehekî dikê û îstîxfara xwe dikê û tobe dikê ji dil û can, dibê ew guneh namênê welew careke dî bişemtê yan jî heftê carî jî di rojê de bişemtê. Şertê yekem ew e wextê ku tu divegerê bal Xwedayê xwe, tu daxwaza efwê dikê, tu dixwaza tobê dikê, tu ji dil û can bi dilekî şewitî, bi poşmanî tu hewara xwe bigihênê Xwedayê xwe û tu daxwaza efw û mexfîretê bikê. Ji ber vê yekê. Îmamê Muslim rîwayet dike ji Pêxember eleyhî selatû weselam hedîsa mubarek de Pêxember silavê Xwedê li ser dibêje, Înnellaha yebsutu rizqa yedehu fil-leyl liyetûbe musî'un-nehar we yebsutu yedehu fin-neharî liyetûbe musî'ul-leyl hetta tetlu'eş-şemsu min mexribîha. Dibê her roj Xwedê Teala destê xwe dirêj dike bi roj ji bo xatirê gunehkarê şevê tobe bikin û Xwedê Teala destê xwe bi şev dirêj dike ji bo xatirê ji wan kesên gunehkarê rojê ji bo xatirê tobe bikin heta roja qiyametê heta ku tav ji mexribê xwe derkeve bi ew elamet û nîşanê roja qiyametê. Emrê Xwedê Teala jî ji me re ew e, Wetûbû îlellahi cemî'en Eyyuhel mu'minûn le'ellekum tuflihûn, Çiqa hûn ketine guneha de, ji ber ku qabîliya me ji guneha re heye. Ez careke dî dibêjim, em ne behsa melaîketa dikin. Ê melaîket Xwedê Teala ew çêkiriye weke cîhazekî, wekî maşînekî nikarê bikeve şaşiya de esasen. Ji ber ku Xwedê Teala ew çêkiriye, ew bermicandiye ku tenfîza emrê Xwedê Teala bike. Di eynê weqt de jî ez ne behsa pêxembera dikim ji ber ku pêxember Xwedê Teala hifza wa kiriye ew parastine ji guneha ez behsa ebdê zeîf dikim wekî xwe û wekî we em beşer in qabiliya me ji guneha re heye ji ber vê yekê tobe emrê Xwedê Teala ji me re ye wextê ku em bikevine guneha de û meyze bikin wextê ku em divegerin bal Xwedê Teala piştî wî gunehê ku em dikin piştî wê kêmasiya ku em di derheqê Xwedê Teala de dikin piştî wê Bêedebiya ku em di derheqê Xwedê Teala de dikin, em dikevine guneha de, meyze bikin bê çiqa pê Xwedê Teala kêfxweş dibe bi wê toba me. Di hedîsa Pêxember de eleyhî selatû weselam daye diyarkirin çiqa kêfa Xwedê Teala tê ji me re wextê ku em tobe dikin, wekî kêfa însanekî, Pêxember teşbîhekê dike, wekî însanekî ku li çolekê ye, Deveha wî yan hêştira wî hespa wî pêre ye, xwarin û vexwarina wî jî li ser wî hespî ye. Gihaye binê darekê, bin siha wê darê de xwe pal daye, qederekî di xew ve çûwe. Qe piştî qederekî çavê xwe bal kiriye, meyzek kiriye ku ne hespa wî na, ne xwarina wî na, ne vexwarina wî na heme ne mewcûd e, ne hazir e. Lê geraya, çiqa lê geraya destê xwe jê şiştiye, meyze kiriye gonî ye. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Heta eyqenel helak, yanî heta ku behwer kir xelas li vê çola hana hespê min wesîla tenequlê, wesîla ku ez pê bigihime bajarekî, bigihime gundekî, bigihime nav alemek û xelkekê ew wesîle, nemaye û xwarin û vexwarina ku ez pê xwe sax bihêlim ew xwarin jî nemaye, kete behweriyê de ku ez ê mirî ê mirinê me. Dibê careke dî vegeraye, dibê madam ez ê mirinê me, careke dî vegeraye bin sîbera wê darê, qederekê xwe dirêj kiriye, di xew ve çûwe, carekê veceniqiye li ser dengê hespa xwe. Wextê ku çav hespa xwe kiriye, ji kêfa ku ji mirinê xilas bûwe û a wê jiyan bike, berê xwe daye Xwedê Teala dibêjî Allahûmme ente ebdî we ena rabbuke dibê ey Xweda te ebdê min î û ez Xwedayê te me. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê Exta'a min şiddetil ferh ji kêfxweşiya zêde feqîro nema gotinî wî na yanî nema zanîbû çawa bêjê heta ku şaş bû ji kêfa dibêjê Xwedê dibê te ebdê min î û ez Xwedayê te me. Bi wilo kêfa Xwedê Teala ji me re tê wextê ku em li Xwedayê xwe vegerin piştî wan gunehê ku em dikevinê de. Ya di duwa ji bo xatirê wextê ku em ketine guneha de em heyê me ji pênc tişta hebê, me yek anî ziman ku em berdewam nebin li ser guneha, ya di duwa ku ti kêf xweş nebî bi wî gunehî. Ji ber ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Îmamê Ehmed rîwayet kiriye dibêjî Ennedemu tewbe, poşmaniya te ew bi xwe jî tewbe ye. Lê wextê ku kêf xweşiya te bi wî gunehî tê û wextê ku guneh tê bîra te, devê te bi ken dibe û dilê te xweş dibe, dêmek ew te tewbe nekiriye. Ji ber vê yekê ulemaa digot, digot em dimênine ecêmayî wa eceben mînennas, Yebkûne ala men mate ceseduh wela yebkûne ala men mate qelbuh Dibê ez dimênime ecêmayî ji xelkê ku li ser însanekî dikine girî ku laşî wî miriye lê li ser wî însanî dî nakine girî ew kesê ku yanî dilî wî miriye ji ber vê yekê ew nîşana poşmaniya te demê ku guneh bê bîra te ti kêfxweş nebê bi wê lehezatên gunehê. Ji ber ku wextê ku guneh bê bîra te, wextê ku tu bi aciz bibê, tu poşman bibê, hêsrek ji çavê te dakevê, ha ew elametê poşmaniyê ye. Ji ber vê yekê ya di duwa ji bo xatirê ku em nekevne, em ketine guneha de, heyê me jê hebe, ya yekem ew bû ku em berdewam nekin li ser guneha, ya di duwa em poşmaniya xwe bidine diyarkirin li ser wî gunehî, ya sisiya ku em mucaherê bi guneha nekin. Muşkila me herî mezin îro ku heya cem gelek kesan jî nemaye. Wextê ku gunehekî dikê, ew gunehê xwe hişkere dikê. Ji ber wê yekê gotinekî me li ser zimana heye, belkî gelek zana kes xeyal dikin ku hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam lê bi xwe ne hedîs e, dibê îze btulîtum bilmeasî festetirû, eger belaek û musîbetek hate serê we ku hûn ketine gunehekî de, dibê xwe bistirên. Ev gotineke daric e lê ne hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam. Lê me'na wêna jî hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam heye çawa Îmamê Malik rîwayet kiriye di Muwette'ê xwe de ku Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye, Eyyuhennas qed ane lekum en tentehû an hudûdillah, Gelî xelkê bi we wextê wêna dema wê ye ku win bisekinin ku win tecawuza heddê xwe bikin, win de derheqê Xwedê Teala de şaşiyê bikin. Men asabe min hâzihil qâzûrâti şey'en felyestetir bisitrillah, Kî ji we Nêzîkî van pîsatiya bû ku gunehên de kêmasiya derheqê Xwedê Teala de ye bere bi xwe bistirênê. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku sehabî hate cem wîna Maiz ew sehabiyê Pêxember wextê ku hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye ya Resûlê Xwedê min zina kiriye min tahir bike. Pêxember eleyhî selatû weselam lê guhdar nedikir piştî çend cara mesela nû tehqîq bûye. Destpêka wê de Pêxember çend cara Guh nedayê de jê re digot, Here, Xwedê Teala te stirandiye, fedaheta xwe neke, hetka xwe nebe, here navbeyna xwe Xwedayê xwe de îstîxfar bike, tobe bike, pêwîst nake tu werê wê xwe ew sitra ku Xwedê Teala ser te da kir, ew cilika sitrê ku Xwedê Teala bi te da kir demê ku te guneh kir, pêwîst nake tu werê ji me hişkere bikê û tu fedaheta xwe bikê. Ji ber vê yekê hedîsa sehîh ku Îmamê Buxarî rîwayet dike, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Kullu ummetî muafa illel mucahirûn, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Her gunehkarek di di ummeta min de qabil e yan jî dikeve bin sîbera dilovaniya Xwedê Teala û rehmeta Xwedê Teala illel mucahirûn, illa ew kesê ku hişkere guneha dikin. Sehabîya sual kiriye, Û kî ew ê mucahir ya Resûlê Xwedê? Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ew kesê ku bi şev guneha dikê, Xwedê Teala wî distirênê, sobihî tê nav civate dibê diho, min filan tişt kiriye, min filan tişt kiriye. Men bate yesturuhullah we yusbihu yekşifu sitrallahi anhu. Ew kesê ku bi şev diçê gunehekî dikê, haşa zinakê dikê, haşa nêzîkî meşrûbekî dibê, diziyekê dikê, Ey kêmasîke ku di keviyê de wê kêlîkê Xwedê Teala perda starê pêda dike, ew distirênê ji fedahetê sibihê wê ê civatê di kêfxweşiya xwe dê diyarkirin û dibê diho ez çûbûm min filan tişt kir û diho min filan tişt kir wê sitra Xwedê Teala li ser xwe Diradikê wekî ku gelek cara em meyze dikin ku xortek heye henekê xwe bi keçika dike, bi telefona bi keçika re diştexilê ne bas e ku henekê xwe bi keçika dike, tê civatê jî dost û hevalê xwe li xwe kom dike û dibê meyze bikin ji wan re dê hişkere jî kirin çawa henekê xwe bi keça dike. Ji ber vê yekê hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam hedîsekî gelekî girîng e, Demê ku ji me re dibêje Kullu ummetî muafe illel mucahirûn, mirov şiyarî xwe bê, şertê siyem yan jî tiştê giring ji me re wextê ku em bikevne guneha de ya siyem ew bû ku em wê stara Xwedê Teala li ser xwe hetik nekin, em ketine gunehekî de, em tûşî belaekê bûn, em tûşî kêmasîkê bûn derheqê Xwedê Teala de, Xwedê Teala em strandine, pêwîst nakit herê li civata rûnê û pêwîst nakit îstî'rada edalatê xwe bikê bê çiqat mirovekî mêrî got karê keçê xelkê bişemitênê. Ew tişt xwe re dê mêran kirin lê ew di eynê weqt de li cem Xwedê Teala gunehekî gelekî mezin e û di çavê xelkên rast de jî Tê eybîk û kêmasîkî gelekî mezin de dikê. Êncex derheqê kesên weke te xirab de goşte re dibêjin çi mirovekî mêr e, çi xortekî jêhatê karê ku keçika bidê erdê. Ji ber vê yekê şiyarî xwe bin ku win van tişta nekin, ya çara jî ew e. Ya yekem ew bû ku em berdewam nebin li ser guneha. Ya duwem ew bû ku em poşmaniya xwe bidine diyarkirin. Ya siya ew bû ku em mucaherê nekin. Ya çara jî ew e ku em Li guneha bi çavê biçûk nemeyzekin. Ji ber vê yekê ulemayê me digotin, digo meyze neke li hecmê guneh çiqa biçûk e, meyze bike bê tu derheqê kê de şaşiyê dikî. Yanî. Tê gunehekî dibê ev gunehekî biçûk e. Ne bê gunehê biçûk e, meyzeke bê tu derheqê kê de şaşiyê dikê? Tu derheqê Xwedê Teala de Xaliqê me ye, Îlahê me ye, tu di heqê wî de şaşiya dikê. Ji ber vê yekê Îmamê Ehmed rîwayet dike ji Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku dibêjê, Îyyakum we muheqqiratu'z-zunûb, Hay ji xwe hebin wan gunehên biçûk, ew ê dibê ne tiştek e, gunehekî biçûk e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibê şiyarî xwe bin, ew gunehê wilo biçûk go hûn dibêjin, Feinnehunne yectemi'ne ale'r-reculi hetta yuhliknehu, Ew gunehê biçûk bi hevdû re kom dibin ser însanekî heta ku wîna ji rê dikişênin, felaketa wî, helaketa wî dibin dûrî metrûd bi ji rehmeta Xwedê Teala. Ji ber vê yekê hedîsekî dî de Îmamê Buxarî rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Al-mu'minu yara zunubehu ke'enneha fi asli cebelin yexafu en yeqe'a aleyh. Dibê mirovê mu'min, mirovê salih li gunehê xwe meyze dike. Ew gunehê got çavê mû te piçûk e, gunehekî biçûk e ne tiştek e. Dibê li wan gunehê xwe meyze dike wekî berikekî, wekî kevirekî mezin li serê çiyakî ye û ew li binê wî çiyayî ye, ditirsê ku ew guneh ser wî de bikevin. Wel-faciru, kesê nebaş, Wel-faciru yera zunubehu kezubabetin weqe'et ala enfihi feqale biha hakeza. Û mirovê ku yanî hurmeta Xwedê Teala nameyzeke û nabîne ka di derheqê kê de şaşiyê dike, dibe li wan gunehê xwe meyze dike weke mêşekê hatiye serê bêhvlayîna bi destê xwe hawilo kir, xwe tesewura xwe dike ku ji wan guneha xilas kir. Ya Pênca, Go mirov şiyarî xwe bê, got tê nebê reklamçiyê wan guneha. Wextê got ketî gunehekî de sitra xwe bike, tobe bike, poşman bibe, ne got rabê bibê îzaa Monte Carlo, got reklamê ji wî gunehê got te kiriye tu rabê bikê ji bo xatirê tu xelkê jî bikê weke xwe. Tu ketî kêmasîkê de tu rabê reklamê bikê. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu Fîllezîne amenû, ew kesê ku dixwazin ku ew xirabî, ew gunhê ku ez ketmê de, ti ketiyê de, ew kesê ku bixwaze ku ew kêmasî di nav xelkê de bela bê, di nav civadê de cihê wê çê bê, meyze bikin bê Xwedê Teala çi çi ezab jê re daye diyarkirin. Dibê lehum ezabun elîmun fîddunya, li vê dinyayê, wel axîre wellahu ye'lemu we entum la te'lemûn. Ji ber vê yekê Xwişka mî ezîz, birayê mî hêja, şiyarî xwe bin ku win nekevne guneha de. Lê eger hat û win ketine guneha de, şiyarî van pênc tişta bibin. Û ya herî giring ku ez ji we re bêjim, demê ku win ketine kêmasiyê de, ne ku win pişta xwe bidine dergehê Xwedê Teala, win bêjin xelas ez di kêmasîkê de me, ku ez tobe bikim divê ez bibime bibime pêxember, yan jî divê ez bibime Ebû Bekirê Sidîq. Gelek kesê me bi wî rengî tesewur dikin. Tu jê re dibêjê yawo temam tu ketiye filan kêmasiyê de, tu çima vêya dî tavêjê, çima tu li mêjê tavêjê, dibê na go ez tobe bikim, divê ez her tiştî bi hev re bikim. Ew kêmasîkî gelekî mezin e, ew xirabîkî gelekî mezin e, meyze bike wextê go tê dikevê kêmasîkê de û tu terka waqa îbadeta dikê, terka waqa ewamira dikê, Ew dihêlê ku tu roj bi roj, deqe bi deqe, saet bi saet tu dûrî Xwedayê xwe bikevî. Lê wextê ku tu terka wan ewamira nekî, tev li wê musîbeta ku tu ketiyê de, dibê ku deqek were ser te, saetek were ser te, ew îbadeta te, te ji wê belaa te, te xilas bike. Ji ber vê yekê. Feqîhekî, alimekî heye bi navê xwe meşhûr e Şiblî. Rîwayet dike dibê carekê em ji hecê em derketine hecê ji Bexdayê wextê ku bi rê de zemanê berê jî xelk ser hêştira û ser deveha û ser hespa bû û ê ku paya diçû bi rengê grûp û kerwan diçûne hecê. Dibê kerwanê me berê wê li hecê ye dê bi rê de ew kesên ku çete ketine pîşiya me de qutta turuq. Dibê çete ketine pîşiya me de ku perê me tiştê me ji me bistênin dibê tiştek me re nedîtin. Dibê çete hatin ji mezinê xwe re gotin ji mezinê çeta re. Got wela tiştek bi wa re nîne, xwarin tenê bi wa re ye. Ê got hema xwarina wa ji wa bistênin. Yanî ev qa te'ba got me dîtiye em ketine pişiya wa de hema talî em muflis dernekevin. Xwarina bi wa re heye ji wa bistênin. Dibê xwarina me ji me standin û kete ser wê xwarinê de dixwin. Dibê serokê çete naxwê. Dibê ez nêzîkê wî bûm, em jê re gotiye çima tu naxwê xwarina me, yanî em misilman in, berê me li hecê ye, em tewbedar in, berê me li mala Xwedê Teala ye, yanî xwarina me helal e, çima tu naxwê? Gotiye spas elhemdulillah ez bi rojî me. Ê ê feqîh dibê yawo çilo tu bi rojî yî, yanî tu çete yî, tu qati' terîq î, tu ketiye pişiya hecaciya de, tê malê hecaciya tu ciwa distênê û tu dibê ez bi rojî me, yanî ev rojiya te û û çetatiya te çawa lev dikirin? Dibê bersiva wî daye gotiye yawo Taqut neke, bera tak bimênê. Ne ku ez ketime gunehekî de, mena wê ne gerek ez terka hemi başiyê xwe bikim û ez terka hemi tayên ku min digihênê Xwedê Teala. Ji ber vê yekê berdewam dike divê dema ku em çûne hecê di esnaê tewafê de divê min meyze kiriye ku yeke xwe bi Kabê ve girê daye û digirî û hewar dike û dibê ya Rebî min efû ke û ya Rebî min tobe ye û hêsrê çavî dadikevin. Divê min lê meyze kiriye meyze kiriye ku hevalê min e, serokê çeta ye, ew ê got ku ez bi rojî me. Divê min destê xwe lê xistê min gotiye ha Got bersiva min daye gotiye ha ew ta ez gihandime vêna. Ew şaşîkî gelekî mezin e demê ku em dikevine kêmasîkê de û em bêna heta wextê ku ez tewbe bikim divê ez bibime bibime pêxember ez ku ez herime hecê divê ez bibime vegerim weke keenu tiştekî zema bikim. Şaşîkî gelekî mezin e madam em li vê dinyayê ne madam rih di me de diçê û tê madam em hê em sax in hê em nemirine Qabiliya me ji guneha re heye. Tu çiqa alim bê, tu çiqa salih bê, tu çiqa weliyê Xwedê bê, qabiliya me heye ku em bikevne şaşiye de. Ji ber vê yekê ne mena wê ew e ku tu ketî şaşîkê de, gerek tu heme tiştên baş û heme taya di navbeyna xwe û Xwedayê xwe de tu qut bikê. Nexasim em di van rojên dehên dawî de ne, di meha Remezana pîroz de fursetekî gelekî mezin e ku em ji waqan gunhê xwe xilas bibin. Gunhê me wekî çiyakî ne li ser pişta me, her yekî ji me bi rengekî guneh kirine. Ev Remezana pîroz fursetekî gelekî mezin e, em jê re dibêjin tenzîlat. Tenzîlatek îro destê me de heye ku em bi kar bênin, em li Xwedayê xwe vegerin, pêwîst nake ne ku hûn herine cem şêxa, ne herine cem mela, ji serê xwe rakin van mesela. Win pêwîst nake ku kesek wasîte nabeyna we û Xwedayê we de hebe. Hewce nake hûn herin ber destê şêxekî win tobe bikin. Hewce nake careke dî dibêjim. Hewce nake xelk henekê xwe bi we bike bêje te meş ber destê şêxa. Ew li cem edyanên dî hebûn ku zilamê Xwedê hebûn. Em diçû xelk diçûne cem wana. Îqrara gunhê xwe dikirin. Ev di Îslamê de nîne. Kes wasîta nabeyna we û Xwedayê we de nîne. Here û ji devê min vêna bistine û fêde jê bibîne. Here dest mêj bigire, di rik'et li mêj bike, kehreba xwe bitefêne, di rik'et li mêjê xwe bike bi nêta tewbê û piştî ku te li mêj xilas kir, hawarê xwe bi rengê ku tu dixwazê bigihêne Xwedayê xwe û daxwaza ef û mexfîretê jê bike û soz bide got nema divegerê ez soz didim li gorî hedîsa pêxember gunhê te heme hatine efûkirin. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ettaibu minezzembi kemen la zembe leh. Ew kesê ku ji dil û can tewba nesûhe dike, daxwaza poşmaniyê ji Xwedê Teala dike, Xwedê Teala wî ji waqa gunhî wîna xilas dike. Hêvîdar im Ku ez û we ji wan kesa bin înşeallah roja me sibe jî rojekî xweş bê bê guneh bê û heta sibe win bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey.